Wezareta Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê sîstemê nû yê wergirtina qutabî xwendkaran li kolîjî û peymangehan ragehand û tê de hatiye ku dê 102 beş bi heza xwendkaran û bi rêka çavpêkeftinê bît. Di ragehandinekê de ku evro Wezareta Xwendina Bilind belav kiriye, bo sala xwendinê 2016-2017 ji bilî her sê beşên yasa û endazyarî û pizîşkî, Zanko dê beşekê rastewxwe yê wergirtina xwendkaran peyrew ket. Abbas Ekrem peyvdarê Wezareta Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî dibêjît, bi armanca berçav wergirtina hez û şiyanên qutabiyan û dana serbexweya zêdetir bi zankoyan dê sîstemekê nûyî li kolîjan hête peyrew kirin. Li dîf wî sîstemî her xwendkarekî sercemê nimrên derçûnê ji 60 sadê pitir bît, dişê daxwaziyê pêşkêşî wî beşî biket yê wî bivêt û çavpêkeftinê encam bidet. Wî mercî temenê wî ji 30 saliyê kêmtir bît. Her wesa ew xwendkarên li xula êkê derneçin jî dişên daxwaziyê pêşkêş bikin, heta encamên taqîkirinên xula duê dihêne dan. Dê bersiva daxwaziya wan hête dan, wezaretê aşkera jî kiriye, li dîf rênmayên serkeftiyên qonaxa 12 amadeyî dişên her ji roja 24 7 2016 heta 24 8 2016 seredana tomara wê kolîjê bikin ya daxwaziya xwe pêşkêş kirî bû wergirtina formê. Paştir heman serkeftî dê li roja 28 8 2016 heta 1 9 2016 taqîkirinan bi awayekê nivîsîn û zarekî encam den. Her demê ji wan taqîkirinan derbas bû. Nimrên her duyan dê li sercemê giştiyê qonaxa 12 amadeyî hêne hejmartin û li roja 19 Îlona bihê dê navên wergirtiyan li zanko peymangehan hêne ragehandin. Ew jî hatiye diyarkirin ku her xwendkarekê bi vê rêkê daxwaziya xwe pêşkêş biket mafê wergirtinê bi rêka zankolayên namînît. Behsê serkeftiyên qonaxa 12 amadeyî yên sala borî jî dihête kirin, eger nimrên wan ji 60 sadê kêmtir nebît dişên bi vê rêkê biçine zanko peymangehan. Lê dawiyê jî Wezareta Navbirî gotiye, derçûyên amadeyiyên pîşeyî û wate, pîşesazî û bazirganî heman mafê daxwazkirina formê heye.